Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana hinekî însan birekî da diçin, keleka mezela da dinêrin zilamekî wa ser mezelekî û digirî. Pir digirî, evana dibên wela ka em herin balê em hinkî şîreta lê bikin em bêjin de eger ev miriyê di mezel da kî be, dewa miriye falan. Diçin balê rûdinê dibe birako xêr e hewqa digirî, derdê te çi ye? Dibe wela ev mezelê qîza min e. Êvana dibe Xweda rehma xwe lê ke, cîwê cennet be. Ev zilam dibe kal min guhdarî kin ku ez çima digirîm, ku derdê min çi ye, ez çima digirîm, ez ji we re bêjim. Dibe vêya qîza min e, dibe qîza xwe min mezin kir, min ji mekteba ewîl îlkoxulê û hettanî unîversitê min xwecê özel jê ra gir, min weşand dersxana, min meelima anî malê min got dersayê bidin, li hettanî ku mekteba doktorî qazanc kir, tib fakûltesî qazanc kir. Doktoriyê jî min pir pere dayîkê, min cila jê ra kirî wisa welav, min ti tiştekî carekê min nekiriye terkî, min got hema bira qîza min bibe doktor. Neyse dibe qîza min doktoriyê qedand, dîploma xwe send û dest wê wezîfeke çû here ku ciyê xwe dest wezîfê ke, ol wîrê qeza derbas kir, qîza min rehmet kir. Evana dibin heyra Xwedê xêra te mezin ke, wa te qîza Xwedayê xwendî, wa qîza te biye doktor. Tiştê ji te hatiye tekîlê ka jî tu ji bo çi digirî? Ê dibe heyra ka ez ê çima negirîm. Dibe rokê ji roja Xwedê dibe me ji qîza xwe re nego li mêşke. Me ji qîza xwe re nego serê xwe bigire, çîmê xwe bigire. Me ji qîza xwe re emrê Xweda, emrê Hazretî Resulullah, emrê dînê İslamê nego. Hema me got bira bixwîne, bibe ewqat, bibe mühendis, bibe meellim, bibe doktor. Werhasil qîza min bû doktor, hişê min, aqilê min li vê dinyayê bû. Ez ana digirîm, li xwe dixwim wê qîza min cewaba min ker û nekîra çi bide yanî? Ez wî digirîm, el halê xwe digirîm, halê qîza xwe digirîm. Ava qîza min belkî nizam be kelîma şehadetê jî bîne. Qîza min belkî nizam be yanî tiştek jî nizane, çunkî sûcê min e. Min ji qîza xwe re roja ewil hetayî ro behsa mektebê kir, qîza min çi lazim be ez ê bikirim? Qeleme, deftere, kîtabe, xoce, meelime min hişê xwe, mêjiyê xwe, perê xwe, heyeta xwe tev li ser qîza xwe ku mektebkî qazanc ke bibe doktor, ser doktorî yaxud tiştekî dinê min ser wî xerc kir yanî. Rokî ji roja xwe re min nego qîza min te li mêş giriye nekiriye, te rojî giriye nekiriye, te vira giriye nekiriye yanî. Elvî digirim. Îca gelî temaşevana berek heqlî ye û heqsiz e. Heqsiz e gireva xwe însanî nekiriye, heqlî ye qîza wî çi miriye kezeba wî ye wê çi cava meleketê Xweda bide dûî da disekine. Îca Hazretî Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe ki kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Dibe û tev şivanin, herkes ji we şivanê binê ê Xweda mes'ûlê xwe ye. Mesela em bêje ez îro reîsê malê me, ez ji mala xwe şivanê mala xwe me, gere ez li mala xwe sahîb derkevim, zarokê xwe hîn însaniyetê bikim, zarokê xwe hînî li mêjê bikim, zarokê xwe hînî rojiyê bikim, zarokê xwe hîn bikim ku ji apê xwe re, xalê xwe re, meta xwe re, xatiya xwe re sagîlî bin, hurmetkar bin, ji meelma re, ji însanê mezin re, ji ixtiyara re, nexweş re sagîlî bin. Gireva me ev e. Yani ecê başkan bifikirin li gorî vê hedîsa Hazretî Resulullah aleyhissalatu vesselam me çiqa qeder zarokê xwe fêr kiriye, fêrî tişta kiriye yanî. Gelo şikan bidin ber ev têxin teraziyê, hişê me pir li sebiyê me ku li vê dinyayê bibin tiştekî, yaxud hişê me ku sebiyê me vê dinyayê jî xelas kin û vê dinyayê jî xelas kin. Şikan bidin hişê xwe yanî. Din hinek însana dinêrî sebiyê wan bûne dizek, bûne eroîncî, bûne qumarbaz, bûne qatîl, ji para diçî tu dibe gelo viya çima bû,
تنيري كدي باف تشيله تكيلوان نكرنا تشكيلوان نكرنا أفرم كريمن أفرم كريمن أفر ولا أفرم باشيج وهاد بعني إجا في حديث رسول الله بكم من خوان كتبه كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته إجا خداي تعالى القرآن الكريم دا سورة التحريم آيات ششادا وأمر فرماندك بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا وأنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. سورة التحريم آيات شاشة خدا تعالى دبيك أي قال إنسانا تبرد بجه çünkü خدا تخوازه که هر کس ریا دین اسلام ریا خدا باجو دبی خو اهل مالا خو آگره جهنمی محافظه بدن کرنی دبی آگره جهنمی دا ملائکت خدا هنه که امر خدا تیننجی کسینlik رحمه وان جوان انسانه که آگره جهنمی دا تنه yani çünkü ملائکت خدا نه ملائکت عذاب نه خدا تعالی وی görev davan وی görev etkinani دبی وی رو بفکرین خو اوزارو کوی خو اهل مالا خود تبش وی آگری خلاص بکن نیلک اون تکب نوی آگری yani İcab ya iro kutun toplumu hele للتعزية بعصا مرنه etki be bemrin بعصا cennet etki بعصا cehennem etki be o hoca da hoda da böyle lu ya da çit ecmara بعصا cennet ve cehennem etki peki me بعصا çıkın gel insan yani em günene hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bekaderi kuttikari da agri cehenneme da idare biki havka sab güne bike merif çakmak peydehe biyanışı dese merif de merif ekudeki o merhamatı de filan bevan se 4 roja 5 roja haftaki ev tesira ve qalık dedi qalık jet ki daveci he şu navid millet burada hani işte agri cehennemi hafte kat agri ve dünyayı daha şiddetliye hatta te gotine ku agre cehennemi vakti ku anine varase ev agre me ve dünya diye agre cehennemi he duye du he agre cinine mesela hem günene vallahi canım merhaba aval çarşıya çe lüzlam acmedin zeki havinin bir de acmed ve acaba bana insanın ya bana hayvanın çünkü bir şekilde ki usal celal hokirine kuş insana da derketine pore ko bir şekilde ki usal çekirine valla falan futbolcu var çekire ila falan futbolcu imanayı khode tine imanayı Resulullah tine çimatına bizi sahabe ki pore ko çekiriye viali de jetke viali dele roadne viali avar rutke ija viali dele ija viali tke kazi viali dele riho viali jetke viali dele viali zam çavatke ya bu khode modaya ku derbasna ve kanuni khudaya riya khuda ju çetir jittir ki tine biya baş bizan yani em du modaya herin em amre xoji bqadin em peri xoji bqadin em zamanı xoji her şey bqadin em nikarin du modaya jiharin yani em insan khuda taala me insan ani dünyayı o khuda taala dibe ki khu ehli mala khuj agre cehennemi khalas bikin هشمه لسر زاروک ما برا وسابکی سبیه ما ریا دینی اسلامی جبرا باجون ریا انسانیتی جباجون و طبی که برا لفه دنیا جد مکتب خدا برا جهاتی بنیانی برا سبیه ما قرآن جب خوینن برا مکتب جب خوینن هر دیاب حبرا برا بکنیانی اما maalesef هشمه ایرو نل قرآنه نل حدیثه هشمه عقلمه hayata sebiyeme yani henek aile tabi goran maddiyat edibej mesela ni ku pir zenginin ya sebiye odişinel derva da xonit velat derva mehe belki 80 milyar 400 milyar le mesref ke sebi bira ve mahalim sebi bira ve doktor pir başe nel karşıme bidin xonne çeki pir başe levra emri xuda emri awil debeki bismillahirrahmanirrahim iqra bismi rabbikellezi halaq bu xoynin emri xuda bu xoynin
اما بخواندنê re bira em bibin însan jî. Keva sebî me ve doktor ki îmanlî be. Sebî me ve öğretmen ki îmanlî be. Sebî me ve beytar ki îmanlî be. Sebî me devlet dairesekî ve memûrekî îmanlî be daha çêtir e. Vicdansız be, nabe yani. Wê ne ji kêra xwe were, ne bi kêra însanê were, ne bi kêra dewletê were. Îca weka em me serî da got, me got mêrik li ser mezelê qîza xwe digiriya waja dikir digot wê qîza min cawaba min ker û nekîr meleketê Xweda wê çi bide enî? Îca em wiya ji xwe re bikin ders, em li xwe li sebiyê xwe werin rehmê, em bar emrê Xwedê veherin. Hûn te bibînin di xêr û xweşî de hûn temam emanetê Xweda bin.